Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê hişyarî dide, Berdewamiya riya navokî tê wateya bidawîhatina rejîma Komara Îslamî. Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê li gotûbêja digel kanala Fox Newsê li bara encamên berdewamiya bernama navokî ya Komara Îslamî ya Îranê hişyarî da û got, Eger Komara Îslamî berdewam be ji bo bibe hêzeke navokî, bi baweriya min dê vê rejîmê bixe bin metirsiyeke cidî. Hildana Îranê ji bidestxistina çekên atomî tê wateya bidawîhîna vê rejîmê. Ev daxuyanî di demekê de ne ku piştî êrişên vê dawiyê yên navokî yên Fordo, Natanz û Îsfehanê, nakokiyên di navbera Amerîka û Komara Îslamî de gihîştiye lûtkeyê û gelek çavdêr behsa îhtimala rûbirûbûna nakokiyên rasterast dikin. Ev daxuyanî yek ji eşkeretirîn tehdîdên giştî yên Washingtonê li ser paşeroja rejîma Komara Îslamî ya Îranê di salên borî de tên hesibandin.